دستپێکا ڕۆژێڤە حەمید و عەبدولڕەزاق بەرێ خۆ دidin çolê û çavê wan li azmanan e. Niha mûsimê nîçîra teyrên baz e. Alavên nîçîrê tên amadekirin û tore li derdora lingê kevok û qitikan tê gerandin û li azmanan tên firandin. Şansê wan baş e. Berî di rojan bazekî spî girtin ku ji heyama 5 sala ve li deverê nehatiye dîtin û girtin. Abdurrezzaq dibêje ta niha bazirgan 75 milyon lîreyên Sûrî bi vî bazî dane. Lê temenê wî 100 milyon e. بالنسبة للمنطقة وسوريا بشكل عام لنافچەیە و سووریە بگشتی ئەف تەیرێکی فارسی سپیە تەیرێ موسمەیە حتا نەها تەیرێکی وەکوی دانەکەتیە هەر 4-5 ساڵان تەیرێک دادکەوە لێ ئەف تەیرەیەکەیە کۆ vê salê dadkeve xwedî rizqên wiha bide nîçîrvanan û taba kesî jî vala neçe spas ji bo Xwedê ev teyr ji bo me teyrê musmê ye ku wek wî tu caran daneketiye. Liv û tevgera teyran tê şopandin. Hemîd dibêje du mûsimê koçberiya wan heye. Di heyva sisê û heştan de. Teyr li devera germahiya normal digerin. Koçberiya wan ji Rûsya û Efxanistanê bo Efrîqyayê ye û berova jî wê. û helbet şert û mercên vîkarî gelekin. Ko nabe nîçîrvanek di devera yê din de nîçîrê bike. Her wiha xwedîkirina teyran jî ne karekî hêsan e. الطيور تهاجر إلهن هجرتين تیر دو جاران di salê de koç dikin. Koçek di meha heştan pazdey heşt ji bakur ber bi başûr koç dikin. Teyr li deverên ne gelek serma digerin. Teyr li deverên ne gelek sar digere û germa zêde û serma zêde hez nake. Ji ber ku ne germê û ne sermê tehemûl nake. Di nêçîra bazan de sê tiştên sereke hene. Ya yekê hez kirin ya duê bazirganî ya sêyê jî dîrok e. هواية ثانيا تجارة ثالثا تاريخ Îsal tenê ev bazê spî hatiye girtin û 113 şahîn hatine girtin. Hemî nîçîrvanên Sûriyê bi hev re têkildarin û teyrê tê girtin hemî agahdar dibin û bazara zêdebûnê bo kirîna wî vedibe. Piraniya van teyran bo kendava erebî tên şandin. Efkar dîrokî ye wekû ku xelkên deverê dibêjin. û ji bilî bazirganiyê nirxê bav û kalên wan e û nîşana azadiyê ye. Ekrem Salih Kurdistan 24 Gundewarê bajarê Tirabespiyê.